پاچه او خارنه یا کو تایبەتمەندیا خۆ دەف خەلکی ئامێدیە هەی. لە هاوینگەها سیلاوێ لە خارنگەها باپیر زێدەتر ji 20 ساڵانە vê xarnê amade dikin, belkû nebtinê bû xelkê Amêdiyê, belkû hejmareka zor ya hawlatiyan ji rêyên dîr qesta vî cihî dikin da ku vê xarnê bixwin. Kêparî taybetmendiya xwe ya taybet lef Amêdiya hey lef xelkê ji alam gele hecê dikin. Wek Amêdî yani ya cêwaz e taybetmendiya. Ev novî ve jî lênanoyê ve jî ya cêwaz e. Amêdî bênê kêparî alamê hindekî tên bênê paçe. دوربر بین سروپی بس یه آمدیا فرقه وک لینان وک چیکرن نسبت ویشولوژی شمیجت سالت ثمانينات الهشتينات وک فکر بوه من يعني افشوله کری و حتی نوکه امجیل بعد سعی روبینه و افشوله مهلا ساخ و ام بردام میجی يعني تقرا چرا کوچه عدد هاولاتیان حەزێکا زۆر li ser vê xarnê heye bi taybetî li werzê zivistanê ji ber hindê di nehada rêja zêdetir dihê durust kirin. Ev metema ya meşhûr a xorno poçê xelek jidîd hêt qase vê diyet bi xorno poçê taybetî zivistanê û hovîna jî kêm em çê dikin bes kêm em diçê dikin bes zivistanê hemî demekî hey û hindî medbîr ev metema ya berdewama xorno poçê û berniyose jî. Her wek hatiye diyarkirin ku rêjeka zêdeya paçê dihê durustkirin ji bo hindê bû çendîn cihên dîr bihêd veguhastin, ji ber berdewam heza vê xarnê dev hawlatiyan zêdetir lê hatiye. Dildar Arif, Kursat News, Amêdiyê.